Berî 8 salan îro nexweştirîn roj bû ji bo Kobanê. Îro Kobanê xemgîn bû, birîndar bû. Roja 25 meha şeşan sala 2015 roja pêncşemê serê sibê zû bi dehan çekdarên DAIŞê bi 10 otomobîlan çûne nava gundê Berxbatanê. Bi dehan kes kuştin, piştre jî berê xwe dana nava bajarê Kobanê, li wir jî dest bi komkujiyê kirin. 8 sal derbas bûn. Piştî 8 salan Rêveberiya Xweser hejmara qurbaniyan eşkere dike. Cara yekemîn e. Îsal nû rêveberiyê rêvebereke Saziya Malbatên Şehîdan li Kobanê Cîhan Mihemed Bozan ji medyaya nêzîkî HSDê re got, di wê komkujiyê de 526 kes şehîd bûn, birîndar bûn. Li gorî wê berpirsa Rêveberiya Xweser di komkujiyê de 253 kes birîndar bûne. Di nava şehîdan de 37 zarok, 77 jin hebûn. Ji wan jinan jî sê jinên ducanî bûn, bi hemil bûn. Cîhan Bozan dibêje, DAIŞê ferq û cudahî nedixist navbera jin, zarok û zilaman. Berî niha jî Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûriyê gotibû ku di wê komkujiya 2015 de li Kobanê DAIŞê 14 endamên asayîşê û 16 şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG şehîd xistibûn.